عبدالباقی ji bo ku zarokên xwe ji filmên kartonan yên erebî û biyanî rizgar bike, li mala xwe dest bi projeyên çêkirina filmên animation kir. Ev 8 salin ew li Hewlêrê dijî mamosteyê zimanê erebî ye. Wêneyan resmî ne dike animation zaroka wî ya 10 salî Leylan legel zarokeke mirovê wan bûne li stikvanên animationê. دەستپێکێ مش زارۆکی خۆ دەست پێ کرد باڵا خۆدای گەلێکی تەماشەی سترانێ مەسەلەن ئێ عەرەبی بکەن ئێ ئینگلیزی ئەس دگەریام کا ئێ کوردی چه هەیە تن نەبوون یعنی مخابن و ئەس دخوازم یعنی زارۆکێم کوردی بژین یعنی زمانێ وان فکرێ وان لێ نەدیت یعنی مخابن گەلکی کێم بوون ئێ هەبوون ژین نەب وەشێوەیە باش بوون یعنی و بري بنجهك مي شي وكاري درسم ذهبوا مقول شما مثلا اس شي ناكم یەکەمین بەرهەمێ عەبدولباقی سترانەکە کوردیا کورمانجی بناوێ هێلانە. ئامادەکردنا بەرهەمەکە وەها کارێ دەستگاهانە لێ عەبدولباقی بخوا بە هەموو کاران ڕادبە. موزیک ژەنە ژی و مۆزیکا گونجاو ji bo انیمێشنê amade dike û teksta bi kurdî dinivîse û zarokên nav malê qeyd dikin. ev karê han yani normal dibe dezgeh pê rabin muessesene gelek kes vî karê radibin gava meselen stran çê dibe muzîk tomarkirina deng yani hazirkirina stranê temamî yok dibêjin piştî wê em werin duwarê animation jî ew gelek karmend yani jê lazim in çi di warê resim bi bêjî livandin tehrîk bes ez bi tenê vî karî dikim an ev karê min kirî min bi tenê kiriye ne gelkî durust e yani عەبدولباقی dibêje çêkirina animation û filmên kartonan ji bo zarokan berpirsyariyeke mezin e. Divê kesên pispor kar li ser bikin ji ber ku ew kar li ser xeyala zarokan dikin û dibe metodek ji bo perwerdekirina zarokan lê bi zimanê Kurdî. Ji bo karê wî berdewam be, pêwîstiya wî bi alîkariyê ve heye ji bo ku karibe berhemên balkêş ji bo zarokên Kurd amade bike. وەکو ئەرکێکی ئەز سەر ملێ خۆت بینم و تشتن ji bo zarokê me Kurd çê bibin yani ser YouTube nere bi hemû zimana heye lê bi Kurdî gelekî kêmin divî warî de yani nizam ev dezgehê me Kurdî texsîrî heye bi rastî yani dibe bêtir wek dibê palpişt bin ji vê meselê re êm tena xwe ez ê çêkim heta ez karibim meselen lê bi rastî ez ê bawer nakim ez ê gelekî berdewam bikim bi tenê wek dizanê zehmet e yani meselen duwarê aborî de di tena xwe li ser vî karî bişuxulê dem gelek işler lazim e yani tu berhema tê gelekî kêm derxe yani em xewna min e ez televîzyonekê bi Kurdî çêkim ji bo zaroka ji ber ku nikare du karan bi hev re bike عەبدولباقی niha dev ji karê mamostayetiyê berdaye û hemû demên xwe di çêkirina animationê re derbas dike. Heta niha du berhem bi dawî kirine û projeyên wî jî ji bo dema bê hene. Ew dixwaze zarokên Kurd bi Kurdî bijîn. Çîrok serpêhatî û efsaneyên di dîroka Kurdan de ji wan dakirinê bêne parastin û ji zarokan re bi şêweyê animation bêne pêşkêşkirin.